Asayîşa Rêveberiya Xweser sê endamên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS azad kirin ku zêdetirî sê mehan girtî bûn. Hêzên asayîşê berî 112 rojan endamê Komîteya Şêwirmendî ya PDKS Muhammed Eyo li Qamişlo û her du endamên Komîteya Mantiqî yên heman partiyê Muhammed Salih li 40 Axa û Barzan Liyanî li Girkêlegê girtibûn. Îro serê sibê zû ji zindanê derxistin. Rojên 17 û 18 tîrmeha îsal hêzên asayîşê ew her du endamên PDKS'ê li gel endamê Komîteya Mentiqî yê wê partiyê Ezzedîn Mele girtibûn. Ezzedîn piştî 19 rojan hatibû berdan. Hêzên asayîşê di derbarê girtin û berdana wan de tu daxuyanî nedan. Di hevdehê Temûzê de em heyva hefta de yanî em hatine girtin. Bi rastî di bi rengekî ne gelekî yasayî bû dihate xwestin ku bi rengekî bêhtir mirovayî em yanî ku hatibane em hatibane dawekirin helbet em hazir bûn ku em gihiştibane dadegehê û bila em beramberî gorî yasa û zagonên wan bila em hatibane yanî li wê derê mehkemekirin jî yanî. Lê helbet yanî diyar bû ku wekû kêşekê hebû di ku wekû di lîkolînê de jî hate keşifkirin kêşek hebû digotin hevalne me hebûn lê li Herêma Kurdistanê zêdeyî do sê kesa hatiye girtin win ji berdêla wan e. Helbet em wekû ez wekû kesekî rojnamevan bi rastî jî moralê min zeîf kir yanî ev biryara ku hata dayîn yan ku ev şîweyê ku ez pê hatime desteserkirin. Diçim Qamişlo, Muhammed Eyo endamê Komîteya Şêwirmendiya PDKS'ê ku hatibû girtin û îro zû serê sibî zû hate berdan mîvanê min e kak Mihemed çavê Te û malbata te ronî bin ji zindanê derketî du pirs tên bîra min. Çima hûn hatin girtin û çawa hûn hatin berdan? Deng ne. Deng ne. Deng nehat. Kak Mihemed min xwest bizanibim çima hûn hatin girtin? Deng nehat. Baş e. Niha deng tê, dengê min tê. Dengê min tê te? Belê. Baş e. Hûn çima hatin girtin? Çima hatin girtin? Hûn çima hatin girtin û çawa hatin berdan? Yani di pirsên sereke ne dixwazim ji te bikim. Belê. Silav û rêz ji te û temaşavanên kanala Rûdaw karmendê wê. Mamosta Dilbixwîn em hevdê meha hefta hatin girtin. Em em çar xort di nefsa di wê rojê de hatin girtin. Ez û hevalê me Izzedîn û mamosta Mihemed Salih û mamosta Berzan Leyanî. Piştî 20 roja mamosta Izzedîn 19 ro bizebt berdan. Eman do do êvarî teqrîben saet 12 12 û nîv ez giya malê. Li gor hat xuyakirin û hikûmeta Herêma Kurdistanê, Partiya Demokratî Kurdistan heva endamên PYD girtibûn, çar kes bûn. Piştî 112 piştî 112 roja hevalê wan bedan yanî wan jî meşbûlo girtibûn yanî inu hevalê wan 112 roja man em jî 112 roja. Başa hûn derxistin pêşiya mehkemê kak Mihemed yanî hûn hatin mehkemekirin yan jî tenê tehqîq li gel we hate kirin? Yani hûn bi biryara bi qerara hakim hatin. Na mehkeme ne. Hûn çawa hatin berdan? Bê qerara hakim yani hûn neçûn pêşiya hakimekî ku biryarê derbarê we de bide? Na tehqîqek mar Na na tehqîq mar kirin û em berdan. Baş e we teamila wan muamela wan di zindanê de li gel we çawa bû û hûn hemû li cem hev bûn kesên ku hatibûn girtin? Çawa mamoste? Hûn li hemû li cem hev bûn kesên ku hatibûne girtin yek. Du teamula wan danûstandina danûstandina wan li gel we çawa bû di zindanê de? Xwedê mamoste ew mane zindanê nav çar dîwara de yî tu ne azad i. Yanî heta çiqasî. Yani eşkence ne tine bi zehmet yani çar dîwar xurfa 5 metre û 4 metre yani zehmet bû nexweş bû yani tu ne azad e. Baş e tişekî din danûstandina we li gel derve hebû ti pêwendiyên we li gel malbatên we li gel muhamiyekî Avûkat û parêzerekî we tu parêzer girtin li gel derve pêwendî we hebûn tu nebûn? Na, na ma ne ew bi rengekî yasayî bû yanî em birin ew zangonê wan û na yanî em girtin malbatê me nizanî bê min û em kîjan deverên jî me jî nizanî bê kîjan deverên. Baş e dema ku hûn berdan kek Mihemed yanî mesela tu dibêjî hûn berdêlê hinekan girtin yanî Li vê derê hinek endamê PYD'ê hatibûne girtin, beramberî wan hûn li wir girtin. Ev hûn ji xwe re texmîn dikin yan jî ji we re gotin ku we hûn li ser wê ji ber wê yekê hatine girtin? Na ji mer got ji mer got Na ji mer got hevalê me girtinê 112 roja mane me jî we 112 roja hiştin. Aha. Baş e we negot çi eleqeta we bi girtina hevalên wan li vê derê heye? Ha. Yani hûn endamê partiyeke din in. Hûn li cihekî din dimînin. Çawa mamoste? We ji wan re negot çima hûn me beramberî hinek kesên din digirin ku qet eleqeta me bi wan tune. Belê me got partiyek Sûrî ne navê me Hizb Demokratî Kurdistan Sûriyeyê Yani em û Kurdistana Iraqê hizbek helîf in bes em ne hizbek in. Baş e de dîsa bi xêr derketin û hêvî dikim careke din neyên girtin. Mihemed Eyo endamê Komîteya Şêwirmendiya PDKS'ê ji Qamîşlo bi me re bû.